İsmail hinek mezin bû wê demê İbrahim pêxember di xewna xwe de dît ku kurê xwe ji bo riza Xwedê dixe qurban. Ji teref Xwedê di xewna wî de çend caran ferman lê hate kirin ku İsmail ji bo riza Xwedê zebh bike, yanî wî şer jê bike. Xewnên pêxemberan ne wek yê me ne, xewnên wan hemû zelal û ji seda sed rast in. Ji ber vê yekê ev car îmtîhana İbrahim pêxember pir dijwar bû. Lê İbrahim pêxember selama Xwedê lê be teslîmê emrê Rebbê xwe bû. Ji cêrpareya xwe re got: kurê min di xewna xwe de dît ku ez te ji bo emrê Xwedê zebh dikim. Ka tu ji vê karê re dibêjî çi? İsmail aleyhisselam qet tereddüt nekir û got: bavê min, emrê Xwedê bicî bîne, bi izna Xwedê ez ê li ber vê cerbandina dijwar sebr bikim. İbrahim pêxember û kurê xwe bi hev re teslîmê fermana Xwedê bûn. İbrahim selama Xwedê lê be kêrka xwe tûş kir, cêrpareya xwe li erdê dirêj kir ku wî şer jê bike. Wê demê Xwedê Celle Celaluhu got: ey İbrahim, tu di vê îmtîhana gelek dijwar de bi ser ketî, te xewna xwe anî cî. Kurê xwe İsmail zebh neke, tu şûna wî de vê heywana mezin şer jê bike. Melpey İbrahim pêxember navekî qenç jê re hişt. Selam li ser İbrahim pêxember be.